noktaya da Türkiye jiber siyaseta xuya tundi u pevçune ya lidiji Kurdan ketiye krizeki per ali u kur dünyada aburi hilveşiye sistema siyasi hatiya aslan kırın de nırxen ahlaki da fesadiye ki mazın heye tane de 40 salin davida jiber şeru pevçuna 40 trilyon dolar hatiye xaçkırın çavkanya mazın a mijara gotene jibo şer çek u şeddette hatiye xaçkırın çavkanye navuri jidahata neteveya Türkiye ya salana 5 katan zidettire. Çareserkirina pişkireka Kürt hem li Türkiye hem jî li Rojhelata navîn bi istikrariya siyasî Kürtür dike. Tecrübeya 100 salan nişan dede ku hatta pişkireka Kürt bireyên aştiyane û li ser esasê wekheviyê neyê çaresirkirin li heremê aştî, aremî û dewlemendî pek nayê. Çareseriya pişkireka Kürt di Türkiye û heremê bûye müfteya aştî û aremî. Divê neheqiya dîrokî ya 100 salî li ser gelê Kürt bi dawî bibe. Wek her gelê mafê gelê Kürt jî heye ku li welatê xwe bi azadî û bi rûmet bijî. Ev maf bi hukûka gerdûniya navneteweyî ra tev digere û ji bo aştîkî mayînde şertekî pêwîst e. Di vê astê da rejima monîst a dijî Kürt ku li ser înkara Kurdan hatiye avakirin êdî nameşe. Avakirina sistemekî piranî parêz, neva nevendî û demokratîk li gorî binyada Tirkiyeyê pir netew, pir çand, pir ol û bawerî îhtiyacîkî mezin e. Ev jî berî her tiştî bi çêkirina magazonekî tê wateya peymanekî civatî mümkün e. Divê bi tevahiya mafên gelê Kürt ên bi fermî bên askirin. Divê zimanê Kurdî jî baxçê zarokan heta zanîgehê wekî zimanê perwerdeyî bê qebûlkirin û wek zimanê fermî digel Tirkî bê nasî. Divê zimanekî zemînekî demokratîk bê avakirin ku rê li ber Kurdan veke da karibin bi navên Kurd Kurdistanê bi azadî xwe birêxistin bikin û xwe îfade bikin. Divê statûyekî bo gelê Kurd bê dayîn ku karibe li Kurdistanê xwe rêve bibe. Divê navên bi Kurdî yên gund bajar cihên tarîxî ku li Kurdistanê hatine guharîn bêne îadekirin. Divê cihê gorê kesayetên Kurd ku dewlet ve dişêre bêne diyarkirin. Bi vî awayê divê jiyana gelê Kurd bi gelên din ra bi şeklê wekhev, azad û bi rûmet bi awayekî kanûnî û civakî bê parastin. Divê zîneta înkar û zulmê ya ku li hember gelên Kurd, Ermenî, Asurî, Suryanî, Keldanî, Ereb, Azerî, Türkmen û din bawerîn wek Elewî, Sunî, Hristiyan, Müsevî, Êzidiyên li Kurdistanê dijîn tê meşandin bi dawî bibe. Cudahiyên etnîkî, dînî û çandiyên civat ta Kurdistanê divê wek dewlemendiyê di magazegonê da cih bigirin.
Jibo pekanina ve erka peşin aktörün siyasi yen Kurde dve bizemin ku azadi nae başkırın bo ve pevisti bi stratejiya tekuşineki modern heye. Müftaya azadiya nettevi bo gelli Kürt tifakeki berfireh diyalog ve hevkariye. Dve em jibir nekin ku gelli Kürt jiber tünebuna ittifaka nettevi 100 sale bere mafe nettevi li Lozane wundakir. Em bi siyaseta avakirina ittifaka nettevi zêdekirina dostan û kemkirina dijminan dikarin 100 sala 21 kar bikin. Siyaseta Kürt bi van politikan dikare astengên li hember azadiya netewî rake. Fırsatan bi kar bîne û peymana Lozanê bê tesîr bike. Em bang li dewletên wek Brîtanya û Fransayê dikin ku di destpêka 100 sala çûyî da bi peymana Lozanê ya 1923 Kurdistanê parçe kirin. Kurdan bê statû hiç din. Dawî li vê neheqiya dîrokî bînin. Em bank nettewe yekîtî Konseya Avrupayê yekîtiya û sazên navnetewî din dikin ku piştgirî bidin tekuşîna gelê me ya diyarkirina çareserî xwe û neheqiya Lozanê. Gelê Kürt dixwaze bi gelên herêmê yên Türk, Fars û Arab ra bi awayekî wekhevî 100 sala bê jî ji redd û înkara dibêje na ji bo afarandina şertên jiyana bi awayê naskirina bi welat bi nasnameya netewî û zimanekî wekheviya siyasî statûya etnîgarî tekuşîn dike. Banga me ji dewleta Türk ra eve sistema li ser înkara Kurdan hatiye avakirin nadome. Sistema niha tenê bi neheqiyên mezin ên li ser Kurdan nemaye. Jiyanê ji gelê Türk ra jî kiriye cehennem. Hatiye îspatkirin heta ku gelê Kürt azad nebe, gelê Türk jî azad nabe. Werin li cihê siyaseta şer û înkarê em ji bo çareseriya mesela Kürt a aştiyane û demokratik destpêkekî nû bikin. Werin em hêz û çavkaniyên xwe ji şer û pevçûnan ra na ji magazonekî nû ku îmkana bi hevra jiyanekî azad, bi rûmet û wekhev dide gelên Kürt, Türk û yên din ra seferber bikin. Ev mümkün e. Em ê tev bi hevra bi ser bikevin. Di binê vî metnê da wekî Partiya Azadî, Partiya Herêmên Demokratîk, Partiya Komünîst a Kurdistanê, Partiya Sosyalîst a Kurdistanê, Partiya İnsan û Azadiyê, Kongreya Civaka Demokratîk, Partiya Kesk a Çep. Ez spas dikim metnekî dirêj bû ve sabir kir me godarî kir.